Supayê Tirkiya li ser bordûman û hêrişên xwe hikûmeta herêmê jî li ser bêhelwîstiya xwe berdewam in. Bi bihaneya hebûna gerîlayên pkk çalakiyên leşkerê Tirkiya di nav axa Herêma Kurdistanê de berdewam in. Piştî dagîrkirina zinara Kêstey û cêgîrkirina hêzên xwe li wê deverê, niha serbazên Tirkî piyade têne di nav gundên devera Berwarî Bala de û xelk jî gundên xwe çol dikin. Bedaxewe Iraq ewilî û paşî Herêma Kurdistanê çi sîstemê twasanîn in ku bibine rêgir kartêkirina Tirkî yan ya Îranê li ser Iraqê û Herêma Kurdistanê ya kêm bikin. Çunke ew sîstemê hatiye darêtin li ser binemayê nakokiyayê hatiye darêtin ne li ser binemayê asayîşa neteweyî pêdivî ye di herêmê de û di Iraqê de siyasetek hebîtin, bernameyek hebîtin yê parastina asayîşa neteweyî ku xelkê xwe pê biparêzîtin, axa xwe pê biparêzîtin û nebûna nebûna wî sîstemî ya wekirî xelkek ji devera bihêtine vekêşan û dever vale bibin. Ew dever bibine gorepan bû milmilana pkk û ya hikmeta Tirkî. Ji bilî şehîdbûna 33 hevwelatiyên sivîl sinorê qeza Amêdiyê di bordûmanên firokiyên leşkeriyên Tirkî de, rûberekê mezin yê daristan û erdê çandinê jî hatiye sotin û bi dehan gund jî hatine çolkirin. Û dengoya wê çendê jî belav bûye ku di niha de darûbarê gundên deverên sinorî tête birîn. Û ziyanên mezin li kertê geştûguzarî û çandinê û jîngeha Kurdistanê bi giştî dikevît. Dewleta Tirkiya ta ser hestî li dijî qewareyekê yê Kurdî ye, li dijî devereke aram e ya ku Kurdnişîn be ya ku Kurd tê de bijîn. Ya tê de dîtin ev rûkî ku ev zerar û ziyanên ber bi xelkê Herêma Kurdistanê dikevin, bigireş stotina rez û baxê welatiya, bigireş kuştina xelkê sivîl, bigireş ta ev vê gavê tê de dîtin ku dar têne birîn têne birin bo dewleta Tirkiya bi merema hindê ku bazirganî bête kirin. Ev ew e ew tê de dîtin pêşçav. Lê ew li dijî Herêma Kurdistanê vê qewareyê Kurdî tête kirin ya ya neête dîtin. Ev rûkê em ji wê ditirsîn. Meseleka darbirînê jî ku hey di bordimanê di vê gavê de ye Tirk yet hên û bêjin dara jî dibirin. Tirk ne bes dijî kesê Kurd e, ne bes dijî ku mirovê Kurd e. Belku bi dijî siruştê Kurdistanê ye jî û bi dijî wan giyanewere ye jî ku ew li Kurdistanê. Ez dibêjim eva xalê sinorî û ev gundê sinorî wekî berwariyek ku nêzîkî 75 gundan e. Heger tu hizirê xwe de bikey bes şar'iyê me ye. Ema tu şar'î dîr kevî ev gund û malê nêzîkî ser şar'î. Tu şar'î dîr kevî ya ya metirsî ye. Berdewamiya hêrişên asmanî û zemînî yên leşkerê Tirkî li Başûrê Kurdistanê, serweriya axa Herêma Kurdistanê keftiye jêr pirsyarê û ji pêxemetparastina berjewendiyên aboriyên xwe, parta desthilatdar bêdengî hilbijartiye. Dumahî car jî hevwelatiyên sivîl û gundnişîn zerermend in û ziyanên madî û giyaniyên mezin vê keftîne. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.